Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. قال الله تعالى في معظم كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين Guhdarê Ezîz ev ya dersa me a duyemîn e ji meala Qur'ana pîroz. Dersa me ya ewil sûreyê Fatîhe bû. Dersa me a didiya ji sûreyê Beqer, ji destpêka sûreyê Beqer em dest pê dikin û me pê berdewam bikin înşallah. Navê vî sûreyê pîroz sûreyê Beqer. Beqer bi erebî navê çêlekê ye. Vî sûretê hanîkayî navê xwe ji wê çêleka ku di dema Hezretê Mûsa de yekî apê xwe kuştiye û bi sebeb wê meselê ev çêlek hatiye gundemê Xuda Teala gotiye ji çêlekekê serjêkin ji wê çêleka hanîkayî ew ê behsa wê jî were ji wê çêlekê navê xwe stendiye navê wî bûye sûreyê Beqer. Xuda Celle ve Ala Elif, Lam, Mim hurufê muqattae li gora hinka maneyê wan hene ama bi kurtegotinî em mane nakin vana û em dewam dikin. Wekî Elif, Lam, Mim, Sad, wekî Tasîna, wekî Hamîma Elif, Lam, Mim jî di Quranê de di destpêka pirrê sûreta de Ev hurûfê muqettae hatine weşandin ji teref Xwedayê Teala Ezze we Celle ve û ehlê tefsîrê hinek manaya lêbar kirine. Xweda Ezze we Celle bi van hurûfê muqettae eger çi qesd kiribe pê sond dixwe. Zalikel kitab yanî ev kitaba hanê ku Qur'ana pîroz e la reybe fîhî. Xweda dibê ez sond dixwim ku vê kitaba min ji wer şandiye Qur'ana pîroz Tu guman tê tune yanî tu şek, tu şubhe tê tune. Ev kitaba hanêkay Huden lil mutteqîn. Wesîla hîdayetê ye ji bo ehlê teqwayê re yanî ê ku bixwaze ji Xuda Ezze we Celle bitirse, rêya Xuda nas bike û ber bi Xuda ve here, ev kitab jê re çavkanî ye, wesîle ye, rêya teqwayê nîşanî ehlê teqwayê dide. Qaynaxa hîdayetê ye. Ehlê teqwayê ku me got Xuda Ezze we Celle behsê ji wan kir di vê ayeta ewil de dewam dike dibê, Ehlê teqwayê kî ne? Ellezîne yu'mînûne bilğeybî. Xuda wesfê ehlê teqwayê dibêje. Ellezîne yu'mînûne bilğeybî. Wan kesê ku baweriya wan bi xeybê yanî bi tiştê nedîtî heye. Yanî Xuda nabînin, baweriya wan pê heye. Cennetê nabînin, cehennemê nabînin. Yanî ew tiştê ku em nabînin û ancak Xuda di Qur'ana pîroz de ji me re behs kiribe û di xeyb ji me re xeybane bin, ne li pêş çavê me bin, ehlê îmanê bawermend ê ku baweriya wan bi vê xeybê tê, tiştê nedîtî tê. Ew kes in. Yu'minune bilğeybi ve yuqimune salate. Wesfa wan a didiya ê ku baweriya wan bi xeydê xeybê tê, a didiya ku limêja xwe dikin. Îqama limêjê mana wî ew e, limêja xwe bi adab û erkanê wî yanî bi dezmêj, bi cilê paqij li ciyekî paqij û li gora erkanê wî limêja xwe di zemanê wî de dikin. Ji wan re ev Quran çavkaniya hîdayetê ye. Ve mimma rezeqnahum yunfîqûn û ew tiştê ku me riziq daye wan, wan rizqê ku me daye wan, weke nîmetê dinyayê eger genim be, eger zewadê din bin, eger pere bin, zêr bin, zîv bin vesaîre, her çi tiştê ku Xuda Ezze ve Celle daye me, ji pera, ji heywana û ji nebatata, Ji wan rizqê hanêkay. Di riya Xwedê de înfaq dikin ehlê îmanê wan ehlê teqwayê. Xuda Azze we Celle wesfekî din, pesnekî din ji wan kesê ku ev Quran çavkaniya hîdayetê ye ji bo wan re, dibê ew kes di rêya min de înfaqê dikin. Yanî malê xwe di rêya min de ji boî min, sirf ji boî min xerc dikin, serf dikin. Careke din wesfekî din kay dibêje Xuda Azze we Celle, Wellezîne yu'minûne bîmâ unzîle îleyke Ew kes in ehlê teqwayê ê ku Quran çavkaniya hîdayetê ye ji bo wan re ew kes in yu'minûne bîmâ unzîle îleyke bawerî tînin bi ew tiştê ku ji bo te nazil bûye yanî ku Quran e. Ji Muhammed Mustafa re sallallahu aleyhi ve sellem dibêje. Quran ji bo Muhammed Mustafa nazil bûye. Ehlê teqwayê ê ku Quran çavkaniya hîdayetê ye ji bo wan, baweriya wan bi vî tiştê ku ji te re nazil dibe tê. Bawermendê bi Quranê ne. We ma unzîle min qeblike. Dîsa bawermend in bi wan kîtabê ku beriya te jî hatine. Yanî baweriya wan bi Încîla Îsa, bi Tewrata Mûsa, bi Zebûra Dawid jî heye. Bi Suhufê Îbrahîm, Adem, Şîs, Îdrîs jî heye. Ew tiştê ku Xuda Ezze we Celle şandiye, baweriya wan bi tevî heye, rêz digirin, hurmet dikin, saygiya wan jê re heye. We bil axireti hum yuqinun. Careke din ev ehlê îmanê wesfa wan a paşîn baweriya wan bi roja qiyametê, bi roja be'sê heye. Yanî bawer dikin ku rojekî Xwedayê Teala Ezze we Celle wan ji axê careke din rake piya û wan bîne ber hîsabê, hesab bi wan re bide dîtinê, ehlê cennetê bişîne cennetê, ehlê cehennemê jî bişîne cehennemê û wan bişîne ezabê. Bi vî hawî bawermend in. Ev kes, yanî ê ku heta niha me çend wesfê wan, pesnê wan got, ev kesên hana, Ulaike ala huden min Rabbihim. Ev kesan li ser rêya hîdayetê ku ji terefê Rabbê wan ve hatiye şandin, li ser wê rêya hîdayetê ne. Ve ulaike humul muflihun. Û ehlê xelasiyê ê ku di dinyayê de û di axîretê de jî ehlê xelasiyê ne, ê serkeftinê ne her ev in. Ehlê felahê ne. Yanî di xweşiyê de, di başiyê de, di aramiyê de heyata xwe didin domandin hem dinyayê de hem di axîretê de. Innellezîne keferû Ewan kesê ku înkar kirine, me behsa ehlê hîdayetê kir. Quran çavkaniya hîdayetê ji wan kesê bawermend re ê ku me pesnê wan da. Pekî ehlê kufrê duruma wan çi ye? Li qarşî viya bi kurtegotinî Xwedayê Teala Ezze we Celle di serê sûreyê Beqere de dibêje, Wan kesê ku kafir bûne, sewaun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Ji wan re weke heve dixwazî wan hişyar bike, yanî ew înzara Quranê, hişyarkirina Quranî, Ew çavkaniya hîdayetê dixwazî ji wan re bibêje û dixwazî nebêje. Tu bêjî jî nebêjî jî ji wan re ferq nake, ew bawerî nayînin. Î baweriya wan bi Qur'ana pîroz û bi wan tiştê ku Qur'ana pîroz dibêje pê nayê. Îman nayînin. Çima îman nayînin? Lewra xetemallahu ala qulûbihim. Xuda qelbê wan girtiye, xetim kiriye. Derê qelbê wan girtiye ji bo guhdarîkirina Quranê, ji bo ku we'za nesîheta Quranî fehm bikin derê qelbê wan hatiye girtinê. Careke din we ala sem'ihim, Xudayê Teala Azze we Celle perdekî daye ser çavê wan, rastiyê, heqiyê, başiyê, qenciyê nabînin. Wela li ser guhê wan. Ve ala absarihim û daye ser çavê wan jî, çavê wan nabîne, guhê wan heqî û rastiyê nabîze. Ve ala absarihim ğişawetun perdekî li ser çavê wan heye, ve lehum ezabun azîm ji bo wan re jî ezabekî pir mezin heye. Xuda Azze ve Celle behsê ji halê ehlê kufr û delalê, wan ê ku îman nayînin, behsa wan dike. Dibê musawî ye weke hev e ku tu wan bitirsînî netirsînî, tu Quranê ji wan re bibêjî nebêjî. Ew îman nayînin lewra qelbê wan ji teref Xuda ve hatiye xetimkirin, guhê wan hatiye tijekirin, deng naçe wan û çavê wan jî hatiye perdekirin, rastiyê, heqiyê nabînin. Û Xuda Ezze we Celle dibê ji bo wan re ezabekî pir giran, mezin, hatiye hazirkirin, hatiye muheyyakirin, ew ê zewq û te'm û lezzeta wî ezabî bibînin. Ve minen-nasi men yequlu amenna billahi. Ji însana hinik hene dibên me bawerî bi Xwedê aniye, ez jî mu'min im, ez jî misliman im. We bil yewmil axirî, ez bi roja qiyametê bawer dikim. Ancak we ma hum bîmu'minîn. Ev kes derewa dikin. Ev ne bawermend in. Îman nanîne. Dibêjin ama ne rast e. We ma hum bîmu'minîn çunkî îmana wan di hal û hereket û sekerat û herekatê wan de tu tiştekî dernaxe ortê. Yuxadi'ûne Allahe wellezîne amenû we ma yexde'ûne îlla enfusehum we ma yeş'urûn. Ew goya haşa we kella Xwedê dixapînin Weya mu'mina, wan kesê ku bawermend in, wan dixapînin. Ji wan tirê ku Xwedê dixapînin, ya jî ehlê îmanê bawermenda dixapînin. Lê Xuda Ezze we Celle dibê we ma yexde'ûne îlla enfusehum, ew ancak xwe dixapînin û we ma yeş'urûn, ne di ferqê de ne jî. Xwe dixapînin û ne di wê ferqê de ne jî ku way xwe xapandin. Yanî ji xelqê re dibin elhamdulillah ez musluman im ema ne bawerî bawerî ye, ne îbadet îbadet e, limêj tune, zekat tune, hec tune, ya qencî di herekat û sekenatê wan de qencî tune, her terefê wan xerabiyê dirêje, diweşîne û navê xwe datînin mu'min. Gava tu ji wan bipirsî mu'min in ema bawerî tune. Kî ji wî ya lê hatiye behsa qiyametê dikî, behsa qebrê dikî? Yanî baweriya min pê tune, mana wî ev e. Lewra van kesa fî qulûbihim meredun, di qelbê wan de nexweşînkî heye. Qelbê wan nexweş e. Fezadehumullahu meredan, Xuda nifir li wan dike. Dibê di qelbê wan de nexweşîn heye, Xuda nexweşiya dilê wan zêde bike. Neûzû billah welehum ezabun elîm. Ezabekî giran ji wan re heye. Mu'lim yanî ê ku elemê bi îzdirabê bi meriv dekişandin. Ezabê ku meriv pê îzdirab dikişîne Xuda Teala behsa wî ezabî dike. Welehum ezabun elîmun bîma kanû yekzîbûn. Ji bo xatirê ku tekzîba vê Quranê dikin yanî Quranê qebûl nakin, dibin tiştekî Rebbanî nîne, Muhammed ji ber xwe ve çêdike. Derew in, dûzmece ne, şi'r in, sêhr e. Muhammed nexwendaye, xwendina wî tune bû, ji ku de aniye vê hanêkay? Haşa we kella, van gotinên wan tev top dibin, viya elametê ku tekzîba Hezretî Muhammed tekzîba Quranê dikin, yanî dibên Quran ne rast e, derew e. Ha, li ser vê derewderxistina wan a ku Quranê Hezretî Muhammed Mustafa derewçî derdixin, Ezabekî pir ku te'm û lezzeta ezabê bide wan ji bo wan hatiye hazirkirin, ji bo wan hatiye muheyyakirin. Ve îzâ qîle lehum lâ tufsîdû fîl erdî qalû înnemâ nehnu muslihûn. Gava ji wan re tê gotin, ev ehlê kufrê re, tê gotin, lâ tufsîdû fîl erdî, di rûyê erdê de xerabiyê çê nekin, fesadê çê nekin, xelqê berî hev nedin, zerarê nedin, ziyanê nedin, dîn û mal û cah û şeref û heysiyeta xelqê û na û dibe em wisa nakin, lê înnema nehnu muslihûn, em ji bo xêr û bereketa, ji bo qenciya xelqê dişuxulin dibê. Yanî hem xerabiyê dikin hem divê sebebê xerabiya me jî ji bo îslaha xelqê ye. Wisa dibêjin. Ela! Xuda Azze ve Celle divê hişyar bin, bi van virokera, bi van xeraba, bi van kafiran nexapin, Innehum humul mufsidune. Ew ehlê fesadê ne, ê xerakirinê ne. Welakin la yeş'urun. Lê ne di wê ferqê de ne. Ferq nakin ku way xerabiyê jî dikin. Ew qet têkçûyî ne. Hem xerabiyê dikin hem nizanin ne di wê şuûrê de ne ku xerabiyê jî dikin. Xuda Ezze we Celle dibê vana ne di ferqa xerabiya xwe de ne jî. Ve îzâ qîle lehum âminû kemâ âmenen nâs. Gava ji wan re tê gotin. Ya hûn jî weke her kesî îman bînin. Ve li kêleka we bi hezara, bi sedhezara ehlî îmanê hene. Hûn jî îmana we jî bira wek a xelkê be. Çima hûn bi hawakî nêkayî ne? Qalu enu'minu kema amene sufeha. Wa! Van dînik û gêrîzekaliyê hanê kayê haşa we kella ji sehabî kîram re dibêjin. Ji sehabîya re, ji mu'mina re dibêjin, van gêrîzekaliya, van dînika, van ehmeqa qey em wek wan in, em ji weke wan îman bînin. Yanî em têkevin wê derecê. Wisa xwe mezin dizanin. Halbûkî Xuda Eze ve Celle dibê Ela innehum humus sufeha. Hûn bizanbin vana ehmeq in. Vana ehmeq in, sefîh in, bîr nabin, hişê wan nagire. Welakin la ya'lemun. Hem ehmeq in, Hem sefîh in, hem nezan in û hem de jî nizanin ku ewan in jî. Yanî nizanin ku wisan in jî. Ve îzâ lequllezîne âmenû qalû âmennâ Gava leqa ehlê îmanê tên bi wan re pêşberî ehlê îmanê dibin, ji wan re dibên me jî îman aniye, em jî mu'min in. Ji mu'mina re wisa dibên. Yanî wan dixapînin. Ve îzâ xelew îlâ şeyatînihîm Gava diçin ba şeytanê xwe, yanî ba mezinê xwe, ba rehber û rêzanê xwe, ba munafiq û kafirê weka xwe, ji wan re dibêjin, Inna me'akum, em bi we re ne, hûn ne nêrin em ji mu'mina re dibên em mu'min in. Me îman naniye. Em bi we re ne. Innema nehnu mustehzi'un, em henekê xwe bi wan dikin. Em bi wan dileyizin. Em bi mêjiyê wan dileyizin. Yanî em henekê xwe bi wan dikin. Boş verin. Allahu yestehzi'u bihim, Xuda Ezze ve Celle cihabekî pirr giran dibêje ji wan re. Xuda henekê xwe bi we dike. Allahu yestehzi'u bihim, Xuda henekê xwe bi we dike, ve yemudduhum fi tuğyanihim, di tuğyana we de, di vê kufr û xerabiya we de jî îzna we dide, zeman ji we re berdide, zemanê we lê dirêj dike, fi tuğyanihim ya'mehûn. Xwedayê Teala Ezze we Celle bi vî hawî îzna we dide, rê û rêpana ji we re vedike li ser xerabiyê we ber dide, ji bo çi? Ji bo ku hûn tê de xerq bibin, hûn tê de hunda bibin, hûn tê de bigihîjin ezabê xwe yê ku Xweda ji we re soz daye. Ulaikellezine işterevud-dalalete bil-huda. Ev kesin ev kesin ehlî kufrê işterevud-dalalete bil-huda. Hidayet dane û dalaletê kirîne. Yanî ticaretkî kirine, dayîn û stendin kirîn û firotan kî kirine ama tiştê ku firotne hidayet e, tiştê ku kirîne dalalet e. Kufrê bi hîdayetê kirîne, Fema rebihet ticaretu, me'lesef ticaretekî pir bi zirar kirine, kar tê tune. We ma kanu muhtedîn, û vana hîdayetê jî bi vî hawî esla hîdayetê jî nabînin, xelasiyê nabînin dibê Rebbê Îzzetê Celle we Ala. Meseluhum. Kemeselillezî istewqede naren, Mesela vana dibê Xuda Ezze ve Celle temsîla heyata wan dike. Dibê mesela vana weka mesela ewan kesê ku gava agirekî vê dikeve yanî şu'leyeka agir vê dikeve felemma adaet gava şu'la agir vê dikeve û der û dorê xwe ronî dike Adaet ma hewlehu zeheballahu binurihim. Xwedayê Teala Ezze ve Celle nûra wan çawa ji wan dibe? Tedî agir ku carekî vê dikeve û der her de ronî dibe, ew jî wisa xwe dixapîne ji wan şekayê ku ronîkî çêkin. Ama Xwedayê Teala wê roniyê ditefîne ve terekahum fî zulumatin la yubsirun. Wan di nava tarîtiyekî wisa bêkeys de dêle ku der û dorê xwe nabînin. Yanî însan gava ku agirekî vê dikeve, şu'lekî pir mezin çêdibe, ronayekî mezin çêdibe, meriv dora xwe dibîne û meriv dikeve hereketê. Ku ji nişkav de ew ronî ditefe, çavê meriv didelin. Mêjiyê meriv tewş dibe, xera dibe. Meriv rêya xwe şaş dike. Meriv nizane meriv ku da diçe. Xuda şeklê heyata wan bi vî hawî temsîl dike, tîne ziman. Ve terekahum fî zulumatin la yubsirun. Terka wan dike di nava tarîtîkî wisa de esla nabînin. Evan kesa summun, bukmun, umyun fehum la yerciun. Van kesa kerr in, kor in. Lal in û me'lesef ji vê xerabiya xwe, ji vê kerîtî, korîtî û lalîtiya xwe jî na venagerin, ji rêya xwe ya xerab venagerin. Xuda Teala Azze ve Celle İnşallah van dersê ku em ê bixwînin bike xêr û bike wesîla xêrê û xenciyê û fehmkirina kîtaba Xuda meala Qur'ana pîroz bike nesîbê me. Amîn. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.